Xelat e ku navê wî bi Çiyayê Sîpanê jî derketiye pêş ku dibêjin Sîpanê Xelatê. Belê Xelat ereban jê re digota Xelat. Bajarokekî Bedlîsê ye ku ji Bedlîsê 60 kîlometre ber bi aliyê Wanê ve ye. Li devê Gola Wanê beldekî şêrîn e Xelat. Lê bi qasê tebîet û sirûşta xwe bajarê Xelatê bi dîroka xwe jî navdar e li hemû cîhanê. Bajaroka Xelatê her wisa paytextê Selçûkiyan bû. Selçûkiyên ku hatine Kurdistanê bi salan li vê derê hukm kirin. Şûnwarên gelek qedîm li vê derê heye wek vê goristanê. Kêlên goristanên yê Selçûkiyan wek ku win dibînin temaşevanên hêja awha bilind in û li serê neqiş hene. Ev der xelat e û ev jî goristana Selçûkiyan e ku salane ji sed hezaran zêdetir gerok û turîst tenê ji bo van kêlên goristanan bibînin tên bajaroka Xelatê.